Sayın Erdoğan'a gittim, başarılar diledim. Muharrem İnce di 34 rojan da li Türkiye li 84 mîtingan axivî. Meydana îstasyonê a mîtingê sixlet bû û pirê kesên ku hatibûn hilbijêrên HDP bûn. Di dema gotara Muharrem İnce de girsê ji bo Selahattin Demirtaş duruşman davet û ji bo wê azadî dixwestin. Amacım siyaseti yumuşatmak. Muharrem İnce di gotara xwe de behsa mîtinga xwe colemêrgê kir û bir xist ku wî silavê her çar namzedên serokkomariyê ji gelê colemêrgê re biriye. Muharrem İnce got lê Erdogan li ser peyva Silava Demirtaş propagandaya reş dike. Muharrem İnce di derbarê pirsa Kurd de jî got ev pirsek siyasî, ahlaqî û edaletê ye. Her wisa got ew ê li hevhatîn û aşitiya civakê çêkin. İnce got dema ku ew bibe serokkomar tevî zimanê fermî, azadiya perwerdehiya bi zimanê dayîkê jî ve îlan bikin. Beşdarên mîtingê li hêviyê bûn ku İnce behsa Demirtaş bike û ser rewşa wî peyama bide lê İnce tiştek negot. Di dawiya gotara xwe de Muharrem İnce kevokan firand. Türkiye'ye Muharrem İnce ile barış geliyor, huzur geliyor, kardeşlik geliyor. Dinga boyke gringe bayatiye memleketime çoma Selahattin Demirtaş barışı vaydeme ki barış umudiyeye bu barış umudiye ki de soğali medeni beda diyem de soğam tipi. İroz bu mitinga Muharrem İnce yemş bu yahatına. Biz Rabbi alemi emevi bakın Cumhurbaşkanı. Di nav beşdarên mîtingê de mamosteyên ku ji kar hatine avêtin jî hebûn. Her wisa karmendên ku ji ber lêpirsîna ewlehiyê nikarin dest bi karê xwe bikin jî mektûbê xwe anî bûn û gihandin Muharrem İnce da ku belkî ji bo derdê wan bibe derman. معلمي جهات آبيتن سدي حسد وفازة حزر كسر غير ما سدوا فازة حزر كساناجي إيجاد بلدين هادن آبيتن حزر كسر وكسر دبلي أمشي أم فيسبوك بيج هم كسي إيجي كبيري سورش نماسيا تاقلمش بونه وأمجي كاري هاتن آبيتن هم دخازن Muharrem İnce de أبس كريكا مچارة سر بكي Xecican Farqîn, Deng Amerika, Amed.